Ta dêt rêja bêkariyê li devera Amêdiyê ber bi zêdebûnê diçît ku di niha de bi sedan derçûyên zanko û peymangeha hene, lê delîvên karî bi dest ve nahên û evê çendê jî berdewam arîşe bû jê peyda dibin. Gencê devera me ya Amêdiyê derçûyê zankoyê rêjeke zor hene ku betal in, bêkar in û ke. Ev e jî dibîte sedema hindê ku tûşî arîşê civakî bin. Heke tu sehke Amêdiyê meselen pitiriya gencê me wextê xwe bi kafeteryaya ve û kafiya û cihê rêniştinê ve diborînin. Ji egerê nebûna karî çi teîn bît, çi li hikûmetê ve, çi kertê taybet, çi girîngî dan kertê taybet li Amêdiyê nehatiye dan. Em ê dibînîn kertê taybet, rolê xwe taybetî jî li devera Amêdiyê gelekî lawaz e li vê deverê û taban em dibînîn jî kertê hikûmî ev kese nahêne damezrandin ku pişên rolê xwe dewamê di hikûmî de bînin. Fedibêtin hikûmet berê vî gencî bidete kertê taybet û kertê taybet rolê xwe bibînîn. Nebûna çi planan bo peydakirina delîvên karî bûye sedem sal bo sal rêja bêkariyê zêdetir lê bihêt. Bêkarî gelek ya berbelav bûye, bi taybetî texa genca de. Wekî em dibînin genc binyatê her miletekî, her mujtemeyekî ne, her welatekî ne. Belê bêkarî roj bi rojê dê zêde bît. Ev e jî şegerê bêpîlaniya hikûmetê ye. Lawaziya kertê taybet li vê deverê bûye sedem ku kar bi dest hawlatiyan nekevin bi taybetî texa gencan. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.